Guhdarêt hêja, werin em serhatiya Apê Ûsiv bibên. Ez ê îro we re serhatiya Nuh pêxember bêjim. Ew gelek qurne pêş da ji bedena kurê Adem Sêd bû. Ew qurna deha da bû. Sê kurêt Nuh hebûn, Sam, Xam û Yefet. Wextê Nuh de her kes li ser dinê ji riya Xwedê ketibû û xirabiyê ve dinya tijî bûbû. Çiqas meriv zêde dibûn, Haqa jî xirabiya wan zêde dibû. Xwedê dîna xwe da dinyayê, vaye ew herimiye wêran bûye. Tenê Nuh li Xwedê xwe şad, çimkî ew riya Xwedê de diçû. Nuh her gav meriva re xeber dida û rastî danesîn dikir. Hey hevalno, birano, ji Xwedê bitirsin, gurra wî bikin. Vegerin ber bi Xwedê û ji xirabiyê dûr kevin. Eger hûn tobe nekin, xezeba Xwedê wê ser we de bê. Gudar bi no dixwaze tiştekî bêje. Bêle vê bira xwe bêje xasek e. Gudar bin, birano, gudar bin. Eger hûn tobe nekin, hûn zanin ku xezeba Xwedê wê ser we de bê. Hingê hûn ê nikaribin tu kesî gunekar kin, lê hûn ê xaxa sûcdar bin. Karî te tevî me tune. Rojekê Xwedan Xwedê tevî Nuh xeber da. Paşê jî Nuh tevî kurê dika xeber da û wan ra got. Kurno, gerek ez tiştekî we re bêjim. Xwedan Xwedê ber xwe dikeve ku li ser erdê merî xuliqandiye û êdî temame merivayê herimîne. Ew hemû xirab bûne û rûyê wan de erd xirab bûye. Lema Xwedê jî wê dîwana hemû meriva bike, wê ava tofanê li ser dinya rake, wekî her kesek ku bîn li ber wan heye, bin perrê ezmên de qir be û li ser rûyê erdê çi ji heye wê timam inda be. Tu çi dibêjî bavo? Gelo wê çi bê serê me? Em çi bikin? Netirsin kurê min, qet netirsin. Xwedê peymanek tev min girê de, wê me ji wê tofanê ku wê rabe wê me xilas ke. Ez zanim bavo, lê em çawa dikarin sax bimînin heger av temamiya rûyê erdê binuximîne? Xudan Xwedê temî da min ku gemîkî çêkim. Ew gemî mînanî gemiyê dinê nîne. Em ê ji dara çêkin, çawa sandoqa mezin ku nehêle wekî av bikeve hindur. Xudan çapê gemiyê min re da. Dirêjayê gemiyê 335 mêtir, bereya wî 22 mêtir û bilindaya wî jî 13 mêtir em ê çêkin. Û jor ve kulekekê gemiyê re çêkin. Derê gemiyê jî kêlekê ve vekin. Em ê hindurê gemiyê sê qata çêkin, der û hindurê wî jî qîr kin. Bavo, ez fehm nakim, çi masa mezin, bona me zef e. Na, kurê min, na. Ew gemî ne tenê bona me ye. Xudan Xwedê temî da min ku ez tevî dayika we, tevî we û kulfetê we bikevine gemiyê. Û ji her heywaneke helal em ê heft cot nêr û mê tevî xwe hildin. Lê heywanetêd heram em ê cot cot hildine nêr û mê. Û ji teyraded ezman jî heft cot nêr û mê. Wekî cisnê wan li ser rûyê erdê bê xweyîkirinê. Bavo, tu dibêjî ku em ji hemû teyreded û şûlikêd ku li ser erdê hene gerekê bikine gemiyê? Belê kurê min. Û gerek em xurek bona xwe û heywanêd xwe bidine ser hev. Û çaxê ku tofanê rabe û em ê gemiyê de bin, pê îdara xwe em ê bikin. Wextê ku Nuh gemî ava dikir, gelek sal derbas bûn. Meriv dihatine cem Nuh, dihatin, diçûn, bona gemiya wî bivînin çawa ku gemî çi cure ye. Çi cûre çêdike? Min jî hema sa cimetê re danesîn dikir û digot. Cimet êdî bes e. Dest ji neheqiyê xwe bikişînin. Gelo ji riya Xwedê baştir rê heye? Ê camêr te edî em dîn kirin ê. Cimet, Xwedê we hez dike. Isa bikin hêrsa Xwedê ser we ranebe. Here gemiya xwe çêke ê. Li qatê xwe de te nexeniqî. Her gav no cimet şîre dikir, cimetê jî guhdariya no nedikir. Heta ku no gemiya xwe ava kir û xilas kir. Çaxê ku xilas kir, Xwedê wî re got ku heft roj şûnda wê 40 rojî û 40 şevî baranê bibarîne. Û her heywanê ku wî xuliqandiye ji rûyê erdê wê inda bin, namînin. Xudan gote Nuh rabe tevî neferê xwe bikeve gemiyê. Û Nuh kete gemiyê çawa ku Xwedê temî da. Pey vê yekê ve heywan, teyrede û şûlikên erdê cot cot bi xwe hatine cem Nuh û ew jî ketine gemiyê. Gava meriv ev yek dît, ecêbmayî man û ji zendegirtî bûn. Çawa heywan xwexa bê bikeve gemiyê. Ev çi tiştekî ecêb e! Min temamî emrê xwe de tiştê wiha nedîtiye. Ev çi bû hemû heywan xwexa dikevine gemiyê. Erê ketine gemiyê. Li kê pey wan re derî bigire. Hê ez nizanim. Wê niha çi be wê ku da bibe wê gemiyê. Ew gemiyek mezin wê çawa bigihîne berê. Gava ewana gemiyê de bûn, Xwedê xwe xwe pey Nuh, kurê di wî, jina wî û her sê bûkê di wî û pey hemû heywana derî girt. Hingê ava tofanê li erdê rabû, hemû kaniyê devekê erdê der bûn û kulekê ezman vebûn. 40 rojî û 40 şevî li ser erdê baran barî. Av qayîm bû. Gemî bilind kir û ew ji erdê qetiya. Av li ser erdê usa gelek bilind bû. Wekî hemû çiyayê bilind de bin perê ezmên de nixandin. Av ji heft metr jortir ser çiya û baniya bilind bûbû û her heyînê li rûbarê erdê hatine hildan. Hemû heywan, hemû teyrede, mêriv jî pê re qir bûn çûn. Tenê nima û yê tevî wî gemiyê de. Lê Xwedê no bîr nekir û hemûyê tevî wî gemiyê de. Û Xwedê isa kir, kaniyên erdê hatine girtinê û barana ezmên jî hate birînê. Û av 150 rojî li ser erdê wê bilindayê ma. Nava wan roja de Xwedê bak li erdê rakir. Av bere bere kêm dibû û serê çiya jî hatine kifşê. Pey vê yekê re gemî li ser çiyayê Araratê sekinî. 40 rojî şûnda Yafet ji bavê xwe pirsî. Uf bavo, em niha 190 roj e vê gemiyê de ne. Tu çawa difikirî? Erd êdî ziha bûye, em dikarin kulekê vekin. Belê kurê min, kulekê veke. Qarqarkê bîne û wê berde. Heger vegere em ê bizanin ku erd ziha nebûye. Lê heger venegere law erd ziha bûye. Belê bavo. Yafet isa kir çawa bavê gotibû qarqar berda. Lê wî racef dikir. Law, tu dikarî bibînî qarqar ku da çû? Belê bavo, ew vir da wê da xwe re difire, lê ji gemiyê dûr nakeve. Yafet, wê kevotkê bîne, berde û em bibînin erd êdî ziha bûye? Erê bavo. Yafet kavotk anî, berda, lê kevotk cihê ku nigê xwe dayne nedît. Ber bi gemiyê vegeriya, Nuh ew girt kire gemiyê. Nuh heft rojî jî sebir kir, pey re dîsa kevotk ji gemiyê berda. Berê êvarê kevotk vegeriya, kurê Nuh ew dîtin, şa bûn, gazî bavê xwe kirin. Sam, Sam, kewotk hatke. Pey bavo, bavo, kewot, kewot. Wey bavo la dîna xwe bidê, kevot paş da vegeriyaye û belgekî zeytûnê nû dêv de heye. Hingê Nuh pê hesiya ku av li ser rûyê erdê kêm bûye û heft rojê din jî sebir kir. Dîsa kevotk ji gemiyê berda. Lê îcar ew çû venegeriya. Gelî nefera, ez ê herim derê gemiyê vekim. Wekî binerim gelo av çikiye yanê na. Belê bavo, eva fikra herî baş e. Û nu derê gemiyê vekir dîna xwe dayê ku av li erdê çikiya êdî. Hingê Xwedê nu re xeber da û temî da wî ku ew tevî neferê xwe ji gemiyê derê. Usa jî hemû heywana gemiyê de derxe, wekî ew li ser erdê bela bin û li hev zêde bin. Hingê nu tevî neferên xwe û hemû heywan ji gemiyê derketin. Nu cîk çêkir bona qurbana pêşkêşî Xudan bike. Peyê re wî kurên xwe civandin û wan re got. Lawikno, çend heywanên helal bînin, em ê wana serjêkin û tam bişewitînin, çawa diyariyê şewitandinê Xudan re. Belê bavo. Kur çûn, heywanên helal anîn, çawa ku bavê wan gotibû. Hingê nû diyariyê şewitandinê anî ber Xwedê û bi vî awayî şikirî dane Xwedê. Paşê nû got. Gelî nefera, Xudan Xwedê gorî qebûl kir û min re got. Îro şûnda rûyê meriya de ez êdî nifret li dinê nakim. Dilê meriya hema wisan e, çimkî sidqê dilê wan zarotiyê de xirab e. Lê êdî ez tu cara her bînberî unda nakim çawa min kir. Ew soz bona temamiya efrandinê ye. Û paşê Xudan keskesor ewra da derxist, çawa nîşana paymanê nava Xwedê û meriva. Gava keskesor ewra ve xuya be, hingê ew sozê Xwedê wê bikeve bîra me û tu cara tofanê usa wê ranebe û her bedenê jî unda nebe. Xwedê di wan nû kurê wî kir temî da wan, wekî dest bi jîna teze bikin û zêdeyê bin û li ser erdê bela bin û li ser wê li hev zêde bin û wî got, Hemû terewilên erdê gerekê bin hukmê meriva de bin, saw û tirsa meriva wê li ser wan heywana be. Û Xwedê hemû heywan bona xurek dane meriva, îzin da wana bixwin mînanî pincara çolê. Lê belê tenê goşt saxiyê da awa gotî mira nexwin. Lema gerekê meriv heywan şerjê ke xûn lê bikişe, paşê dikare bixwe. Xwedê temî da kî ku xûna meriv birêje, xûna wî jî wê bê rêtinê. Emrê kuştî ji destê wî wî bê xwestinê kê lê kuştiye. Çimkî meriv jî hemû Efrînê mayîn başqe ye. Hûn dibên, gelî bira, meriv ji heywanê Efrîn başqe ye, çimkî Xwedê meriv dilqê xwe da xuliqand. Şikir navê wî re. Belê, belê. Mala nû bi rema Xwedê xilas bû, wekî meriv ser erdê zêde bin. Kurê nû ku ji gemiyê derketin ev bûn, Sam, Xam, Yafêt. Ji van her sêka temamiya rûyê erdê tijî bû. Çawa hûn hemû dibên, Xudan Xwedê heta roja berî tofanê temî li meriva dikir. Gazî wan dikir ku vegerin. Lê ewana venergeriyane ber bi Xwedê. Apê Ûsiv, tu zanî merivêt berê di nû hebûn û yê pey wî re jî yek in. Ew jî gudariya Xwedê nakin û bona rehê xwe jî dişmîş nabin. Gerek em bizanin ku rojê axretê wê bê. Lema jî law kal bavê me dibêjin Xwedê axreta te xêr ke.